Havîna çarê jî hat, hêşta awarên Şingalê li bin xîvetan e û di kempên awarebûnê de mayîne. Hez û viyana wan ew e, çend zû ji jiyana sexta awarebûnê rizgar bibin û vegerin nav mal û milkên xwe. Ey Xwedê bira, kesek nîne navî vegerhê cih û warê xwe, cihê bav û bapîrê xwe û milkê xwe. Ey Xwedê birayê min ne eman hina û vî Xwedê xanê me hemû xera kirîne û hîç ubwa wan êk newêrê ma têr wan şar'a meşê û ne ava û ne kehriba. Awarên kempa Şarya ku hejmara wan 16,500 kes in, vegeriyana xwe bo du mercan vedigerînin. Hebûna êmnahiyê ji layê civakê dewlî ve û dîsan avedaniya Şingalê. Leyî me dî min gotî em vegerîne Şingalê bes em nikarin. Em nikarin. Na yek misada me dika Şingal naxweş e. Hemû xera kiriya, aminî nîna, kempa ve ça sara min tîreyna. Hemû helijîna, perritîna, em bê qewet hatêne ber van sîha. Çûna me ya Şingarê jî zehmet e. Ji ber ne avadankirineka Şingar hene û ne himayeka diweliya Şingar hene. Heger avakirineka Şingar a Şingar ji me re ava kir banê tê û himayeka diweliya hin banê ez bawer dikim ev xelkê di kampa de jî hemî vegera banê tê lê kamp ji kamp aware li wê derê nemaye banê dê çû banê ser warê xwe. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.